الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ای خوش تویه بردلا ما اوه هوالینی. خدای مازن شاه مه گنج بپارێزیت. ئەسی مژیلی جێبەجێکردنا پرۆژە دەسهەڵاتداری بوو. کیش دەست هەڵاتداری؟ ئەف دەست هەڵاتداریە خودەیە دارەتە نە من. دەست هەڵاتداریە ڕاست و درست هەریا خودەیە، هەر ئەوە تو هنارتیەک فڕێکردی بۆ قورتالکردنا خەلکێ مصرێ. خوش تڤیە منێ وەفادار بینە ڕوسێ چاوەیە. ئەس سپاسیاتە دکەم هێژایە من، تو بخێر هاتی. ئەڤە چاو سا چێ بۆ جەنابی و زەرسیفێ زرا هەواڵن خوێن کەڤن بکەت و بهێنە بیراوی. ژ بیرکردن ڕەوشتەمەنینە، بەلکێ ئێمە تات نەڤیرە دە هەوەش بیر نەکەین. ئەزێ هاتیم دا راپۆرتەکە سەر کار و بارێت وڵاتی بۆ هەوە دیار کەم. چ پێ نەڤێتن دی کارێ تێ گیرێدای بیت بە هەلگرتن و کۆمکردنا گەنمی ڤە. یان یە گرێدایە بە کار و بارێن جوتیارە و هەژارا ڤە، یان ژێ گرێدایە بە کاهنên پەرستگەهێ و ستەمکاریانا ڤە. خزمەتکارش بلی وا کارت پێ هاتیە ڕاسپاردن چ کارێ دی ناکەت. چ پێ نەڤێتن ئەڤ کارە گەلەک گرنگن. دا کار و بارێت مصرێ جارێ ئەڤروکە بدەینە ڕەخەکی. مە ئەڤروکە پڕۆژەکێ دیێ بۆ جەنابێ تە بەرهەڤ کری. بەلێ پا من هەندە دەنگ و باسێت هەنێ لەسەر ئاڤاکردنا کۆگەه و کۆمکردنا گەنمی و پیلانێن کاهنێن پەرستگەهێ. ئەزێ پشتڕاستم کو تو بسەرکەفتیانە کارێ خوەێ بڕێڤەد بەی. Û tu li ber pîlanê perestgehê jî dirawestî. Belê pa divêtin tu hizrê di roja xwe jî da bikey. Tu bo bersîngirtina Amûnî û perestgehê nexşa bidane. Nexşa û pilanê te jî xema min û cenabê Exnatonî. Tu gelek mêşkê xwe bi vê çendê newestîne. Me wisa hizir kir û biryar da, pêdiviya ji ev rûke pê ve tu jî biye xwedan xêzan. Anku babetê we ev e ye. Hêşta min hizir vî babetî de nekiriye. Pişinyara min ev e ye, pêdiviya ji ev rûke pê ve tu hizira xwe di xêzanê de bikey. Hizira xwe di esînata kiça Kamosêsî de bike. Êkeş li Engirê di Atonî. Her wesa mezinê kahina el perestgehê. Ew kiçeka geleka ciwan û têgihiştî ye. Anku daxwazkirina min ji Memfis bo vêrê ev e bû. Yûzersîfê hêja, tu diçî Ebrûkê biçe dev cenabê Kamosêsî mezinê kahanên perestgehê û li nêzîk kiça wî Esînatê bibînî. Hîn bo çi hinde bilez e? Erê, aha wisa bilez. Esînat kiçeka geleka ciwan e, her wesa perestina êk xwedayî diket. Erê. Pêdiviya di nêzîktirîn dem de tu biye xwedan xêzan û ev e biryara desthilatê ye û pêdiviya tu bi cih bînî. Ser çava şahê min, ser çava. Ez Ez bûyme pîrejineka bi ser û ber. Ne. Min ser û çavê xwe yê pîr û qurmicî dîtin. Ez ya kirêt bûyim. Ma ne? Belê pa hêşta maqilî û meziniya li deftemay xatîn. Anku Yûzersîf dê hezket berê xwe bidete min. Tu hêşta geleka xweş divî û hêja li ber dilê me xatîna min. Ya perîşan nebe. Ne. Hêşta Yûzersîfî di gencatî û ciwaniya xwe de. Bo wî niha girîng e ez ya çawa bim. 15 salê girî û nalîn û rindika xatî eger xwe berê rex bû da pir tikîtin. Tê gencatiya xwe hemî dayû zersîfî. Manê tu nizanî min ciwaniya xwe hemî gorî û zersîfî kir. Xwezî min giyanê xwe jî gorî wî kiriba. Derdê dilê min ew e. Ew nizanît ev derde çendê bi azar e. Ez dizanim ewî haş min nîne. Xwezî ewî zanîba. Xwezî ewî zanîba. Xwezî. Bêje min tu kî? Te çi ji min vêtin bêje? Ya Xwedê, ya Xwedê. Ev e çi bû? Ev e çi jinik bû? Boçî ser û çavê tu di veşartî bûn?